Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana tê pirsîn dibê ma roja aşqa, roja sevgîlîler gunî helala an herama. Di nava salê de hinek roj hene zehf tartişme ser wa çê dibê. Mesela dibê babalar gunî, anneler gunî, doğum gunî, sevgîlîler gunî evane helal in an heram in her kes jî farqlî farqlî cewaba didê. Lê yekî musulman gereke pêşî li çi meyzênê, gereke wextê tiştek dît ew tişt gora İslamê ya yan gora urfê ya. Acaba ew urf jî di qarşê İslamê de ye an ne di qarşê İslamê de ye. Vêga tiştin hene ji derve ji me re tên. Weke sevgîlîler gunî, anneler gunî, babalar gunî, doğum gunî evana ji derve ji me re hatine. Yani ji batiyê ji me re hatine ketine nav me de. Aslında Kur'an heqê mesela dê bava de dibe wesaynel insana biwalidey. Dibe me wasiyeta insana kir dê bavê wa. Me emrê insana dê bavê wa kir go qenciyê wa bikin. Mesela Kur'an yekî guharo cizoka Kur'an bixwîne û manayê fêm bike yani mehê carekê wê sê çar carat Kur'anê de veya pênc cara şeş cara wê heqê dê bavê xwe bibîne. Yani ew insan wextê bahwermend bê ehlê îmanê bê di nava mehkê de mutlaqa gereke diyayî bavî were bîrawî. Çimkî Kur'anê dixwîne dûr de dibe mezê heqê dê bavê te ser te heye. Ê demek ki ava meys İslam tavsiye insan tike goye qenciyê bidê bavê xwe bike. Demek ki qencî ne rojeke her roja. Ya mesela insan mesela ji diya xwe re çê dibe wextê sal zîvirê diyayekî dibe wala ha îro min mesela divê mehê de milawkê xwe anîbû dunyayê. Roja wî tê ew roj tê bîra wê pîrekê. Heta dimrê jî wê rojê ji bîr nake çunku zarokek jê re hatiye dunyayê mesela ew roja ku hatiye dunyayê ji wê diyê re weke qutsala. Ji sevgîlîler gunî jî ji me re ji derve hatiye yanî ji batiyê hatiye. Ha yani acaba evêna helal e heram e. Mesela insanek wextê xaçekê bixe stûyê xwe de ji ber ku dînî sembol e ew xaç filetiyê sîmgelemîş dike wextê kî musulman xaçekê bi wela kêfa em jê re tê û bixe stûyê xwe de ne helal e. Evêna heram e. Ya mesela xortek bêjê bê wela ez ê sevgîlîkê ji xwe re çêkim, ez ê ji xwe re hevalekê çêkim, ez ê ji xwe re kêfa xwe pê kim veya keçikek bêjê wela ez ê xortekî ji xwe re xime aşiq, ez ê ji xwe re kêfê pê kim û ez nîkahê jî çê nakim. Yani xeyrî meşrû em ê bine sevgîliyê hevdî ji xwe ev ê ne serî de heram e. Wextê sevgîlîler gunî bi vê manê bê ji xwe heram e. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam tavsiye li genca dike dibe wextê ku hûn karibin bizewcin. Wextê ku hûn nikaribin bizewcin bi rojiyê şehweta xwe bişkênin. Yani rojî bigirin da şehweta we çê nebe da çavê we nekeve heramiyê de. Xwedê Teala jî di Qur'anê de dibe wenkihul eyyame minkum. Xwedê Teala dibe wa xortê xwe wa insanê ku gihane zewacê wa bizewcênin. Welew feqîr jî bin wê Xwedê Teala wa ji ba xwe zengîn ke. Demek ki teşwîqa İslamê li ser zewacê ya. Wextê sevgîlîler gunî bi mana jin û mêrantiyê bê, wî çaxî insanek tiştekî ji pîreka xwe re bikirê ev ê ne heram e. Yani ne ku bê mana sadece sevgîliler gunî ew roja. Belkî sevgîliler gunî hemû rojin lê belê adet jî carna yekî dibin tesîra xwe de dihêlin. Mesela diyelim ki mehelata tevî herkê hediyekek ji pîreka xwe re kirî û te nekirî. Tu çiqa bê xanim ev adet adeta filaha ya, ya Yahudiya ya, ya Ermeniya ya, ya filan derê ya, ew pîrek ji te bawer nake dibê na tu çikûsî, tu temayî, tu ji wilo te nekirî. Çima her kes dikirê çima tu nakirê. Hatê bêje wela ez misilmanekî xalis im, ê wextê ku di her tiştê xwe de tu misilmanekî xalis bane ji xwe pîrekê jî dawa hediyê li te nedikir. Yani sofîkî tam bana, tu ji dînê xwe re tam bana, ji îbadetê xwe re tam bana, tu pêş wexta çibana camiyê, ji xwe pîreka te nedigot wela ka sevgîliler gunî hediyekê ji min re bikira. Ama gote ser wê kêlîkê tu dibê wela evêna heram e ez nakirim, pîrek jî ji te bawer nake. Ji ber wilo yanî adet tiştê ku adet bin û bibûne am. Mesela vêga ev çaketê ku li min mesela berê adeta İngiltere bû Fransa bû wal xwe dikir ama dûv re ew çaket li dinyayê bela bû her kesî li xwe kir. Musulman ne musulman her kesî çaket xwe kir. Em nikarin bê wela ev çaket adeta İngilîza ya. Ya mesela maqarna İtalyan maqarna dixwin maqarna ji ba wa derketiye vêga sifra me teva jî maqarna heye. Yani ev adet ji nav batiyê derketiye ne İslamiye ne meşru'a ama wextê ku em daîra meşru' de qutlemîş bikin ne heram e. Lê belê gereke pîrekek jî zilamê xwe zorlamîş neke nebête çima hediyekek ji min re nekiriya. Çima belkî îmkanê wî tune, perê wî tune ya. Yani wextê ku bibe mecbûrî ev jî xelet e. Ama insanek bêje wela ka ez ê îro herim hediyekê ji pîreka xwe re kirim û ez ê dimê de bere kêfa wê werê ê ew tiştekî baş e. Zerera wê tune ya. Ji xwe di İslamê de jî di gelek hedîsa de dibê hediya bidine hevdî ji bo ku hûn hijev bikin. Heta di Qur'anê de Xwedê Teala di suretê Fussilet ê 34 de wiha dibêje. Dibê wela testewîl hesenetu wele seyîetu. Dibê qencî û xerabî nabe yek. Ê naxwe îdfe bîlletî hiye ehsen. Wextê yekî xerabî bi te kir, tu wê xerabiyê bi qenciyê defi bike. Yani şûna xerabiyê di qenciyê dagira. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم دبê wextê got tu şûna xerabiyê qenciyê dagirê yani ew ê got xerabî bi te kiriye tu qenciyê pê bike sankî tê ara te wî de neyartî çê nebûye û nê bina dostekî saxlem û nê bina dostekî got hûn hij jev dikin. Sıcak bir dost. Hûn ê bine dostê hevdî. Îje dibê mesela meyzênin wextê got tu hediyekê didê qarşî teref veya wî xerabî bi te kiriye tu qenciyê pê dikê kirina qenciyê muhebbetê di ara însan de çê dike. Yani yekî hediyekê bidê pîreka xwe heftekê ew pîrek wê bi çavekî dî zilamê xwe meyzênê. Ha wextê ku Mesela zilamek di nava salê de ara sira mehkê dima sê meha wextê golo hediyekê didê pîreka xwe qencîkê pîreka xwe dikê muhebbet ara wa de zêde dibe. Wextê ku salê carekê jî bidê wê dîsa en azindan heftekê di heftiya û pîrek wê kêfa wê zêde zêde wê werê. Yani di vir de Ev adet ne îslamiya. Ev adet ji derve ji me re hatiye. Yani ama ji bo ku ne sembola filetiyê ya yahudîtiyê ya dînekî diye adeteke nav me de jî am bûye wextê jin û mêr jev re hediya bikirin ya mesela kur ji diya xwe re bikirê bê wela îro sevgîliler guniye û en însana goz hijê dikim jî diya min e. Bidê diya xwe, bidê xwa xwe xwa xwe mezin, bidê metka xwe, bidê xaltîka xwe. Yani wextê xort bê, bê wela ê go hijwa dikim ev in, wê qedir bidê wê pîrekê. Vêya zilam qedir bidê pîreka xwe. Vêya pîreka wî wê rojê qedrekê bidiyê de evana ji bo ku urf û adet in û bûne am di nav toplumê de bela bûne û ne şîarê dînekî ne jî, Welew ku ji wê dê ve jî hatine ama ne şîar in. Ji ber ku adet in, urf û adet in. Di wê de ti saqince tune, ti guneh tune. Yekî goş pîreka xwe re hediyekê jî bikirê ne gune ya. Ama heta jekî werê yek xwe teşbîha xwe bi va dînê dî nekê, bi va miletê dî nekê. Yanî wextê ku zanibê pîreka wî jî di ehlaqê wî de bê bêje bê wela ez jî ji va tişta bawer nakim bere nekirê. Lê wextê ku pîreka wî li hêviya wî bê û bê wela wê hediyekê ji min re ênê û gowerê bê wela mele gotiye heram a, wî çaxî baweriya jinikê ne bi mela jî nema dimênê û ew pîrek wê ji dîn jî sar bê wê bêya ev dîn çi dikê yekî ji xweşiyê dûr dikê. Yanî ji ber wilo însanê misilman wextê tiştek kir gereke xweşik, dîqatlî, duşunmîş bê li gora wilo hereket bikê. Yanî di vir de son netîce yekî go bêjê bê wela ez ê hediyekê ji pîreka xwe re roja sevgîlîler gunî kirim ne heram e. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.